Gelek nexweşî hene. Hin ji wan nexweşiyan diyar in û hin ji wan ne diyar in. Mijara me wê li ser wan nexweşiyên nexuyan e, yên nefsî, derûnî. Ji bo em karîbin van nexweşiyan bidin xuyakirin û çareseriyan ji wan re bibînin, her heftiyê wê Lîwa Silêman û Ronîda Şiwêş bi we re bin di programa Jiyan û Giyan. Êvar baş, îro mijarê me li ser nerînên xelkê ji mirovên kêmendam yan zewî el ihtiyacat el xas. Muaqîme em bi hevdû re ma teqrîben mezin bûn. Emrî ana dor 26 sala 25 26 di biçûkaniya îd me gelkî zehmetî dî. Yani xasen wexta em pêr mezin bûn lo. Em ketin sin murahaqa dê xasen vê fetra hanê do em mal bi şekil am em mal giş me ji berî fêdî dikir. Xasen mêvanek dihat. Yani mêvana dihat me nema zanîn bi mî têxin kûdekê. Taban ev tiştê hanê wa fediya me giş xelat bû. Ev tişteya giş kêm aqliya me bû. Seqafeta me yî kêm bû. Bi îtîbar êm em xwende bûn, em ketin mecalê xwendinê yanî me dixwend herb herb. Yani her weya me bêtir dibû, îhtîmama vî însanê hanê bêtir dibû lo me dixwestin wî derxin mujtema. Ji ber ne yekî lo întîwayî bû, ew bi xwe kêfa yê gelkî ji derketinê re dihat, kêfa yê ji xelkê re dihat, kêfa yê ji rûştinê re tê. Ê bes îcar vê dekî xwe derdiket, em li gund dieyşin. Mujtemeyê me tehdelê dikir. Wê bihatana pê rûniştanaya, wê tiştê pîs jêr bigotana, wê henikê xwe pê bikiranaya. Bi heys û evê hanê wilo adatin iktisab kirin adatin pîs. Muştexalîn û pîs ji xelkê elimî. Ji wê çaxê de me hewlan de hûn ji bigirin yanî em hûn li malê bihêlin. Û herb herb yanî me dixwest em wî çê bikin. Bavê min gelkî jî aciz bû. Bavê min sankî xitiyar bû. Însanê xitiyarê berê lo kêfa wan ebeden yanî jêr nedat. Carna wilo di nav riyayê tu bikin neke kezebayî bû bes kêfa yê jêr nedat. Aqliyayê gelkî wilo çê bû misem min tu no ev yanî însankî dîn e, însankî baradayê ye, însankî mirov ji ber fedî dike bes ca min na. Eleks temamen ca min kêfa yê gelkî jêr dat û di nav me gişa de yanî ekter şî muteliq bi wî bû. Yani heya inu derketina wê ji malê nemabû. Ji malê nema derdiket. Mabû li malê rûnişt ji bo xatirê vî lawkê hanî. Tu we'ya kamil cem tune ye yani em nikarin mujtemekî gor van muaqana ava bikin. Ji ber em gelkî mutexelif. Û em nizanin bê em ê çi bikin ji van muaqar. Wila wexta çêbû Çêbûna yê re te dî însanê mongolî şiklî hebkî muxtelif e ji însanê din. Îca bi rastî me me nedîtibû. Yanî me nizanîbû yanî. Me zanîbû şiklî yê muxtelif yanî tişkê te ne tebîî tê de heyî. Ê me bir cem doktora û vir di wê de kî got wela mongolî ye. Teban me nizanî mongolî jî çi in û ev nexweşiya çi. Ew jî tunî misteweyat in yanî. Got mongolî yanî hebkî eqlî kêm. Însankî eqlî kêm, çûk e eqlî, mezin zû zû mezin na. Di wê dekê de tê bîra min xweda biçûk bû, me yê dibir ser textor nexweş diket, bavê min digot nebin ser textor. Digot bera bimire. Yanî min li kêm eqliya me binêlo. Ino çima yanî me ji ber xelkê fedî dikir. Ino wela filan kes lay wî dîn heye. Yanî bi rastî xweda em çûk bûn duaya me de gelkî nexweş bû. Ino yekî dîn di malê de heye. Wek kêmanîkê ji me re bû. Taban ev tişta giş jî ji mujtema bû taban. Yanî mirov ji ber xelkê fedî dikir, ji ber xelk diştexilîn. Yanî xelk filan kes û dîn e. Ê filan kes û dîn û Xwedê Teala yê dîn xulqandî ne û te wî xwe dîn xulqandî ev xulqeta wî xulqeta wî lo hatî. Xwedê me yanî em pê re eyîşîn û ana kêfa me gelkî jêr tê. Û bi şekil am yanî li gund jî ana bîdayeta ewla wê gelkî nexweş bû. Gundiya acizî jê dikir, diçû malna xelkê bera didayê, xelkê lê dixist. Zaroka bera dû dida xeber jêr dida. Yani ême ana wek bê me şebekak li gund teqrîben çêkirlo. Bi xortî hevalê min teban ha. Ino diçû cem mala wan û dihewand û bi slûbekî xweş. Ana îca te her kîjan malê wek wek lawkê malê. Bilfiil yani ana li cem me em nema ne ji ber wî fedî dikin û ne gundî jî aciziya dikin. Ana gelkî jêr xweş e. Wek ji te bînin derdikeve dir kîjan malê wek ken û dir malê. Pêr rûdinên, pêr heneka dikin, taştê bi wan taştê dixwe, firavîn bi wan firavînê dixwe. Bes îca çi heye însanên ku ji derve caran tên cem e. Yanî mêvanên xerîb tên cem e. Tu dibînî xwe lo jê digirin, xwe jê ditirsînin. Û keno mexlûqekî xerîb e ne ji erdê lo yanî keno tiştê wilo nedîtine. Tu ji wan re dibêjî jî bo yanî tu biqî tu însan ji alemekî dir tişte tu bêyexî wila vê hanê yanî feqîr e, îşê xwe ji mero nayîne. Ew ji wek me adî diştexile, dieyîşe, dixwe, vedixwe. Ne tu dibînî xwe lo dixin qorzîka dû wilo bin çavar lê dinerin û ken û însanekî mexlûqekî xerîb ne ji vê alemê hanê. Û talî em dixwazin ji çi hemû kesê gi nexweşê wan hebin û xasan muaqê eqlî yên yanî. Ji ber muaqê eqlî yên gelkî zehmet li cem e. Vê însanî hanê teqebûl bikin di nav xwe de û lê miqate bin wek ke eye yek ji wan û em hêvî û recayê ji mujtemeyê xwe dikin xasan xwendekarê me. Vê fikra hanê ji nav xelkê derxin, fikra texelufiyê ji nav xelkê derxin xasan ji aliyê van nexweşê kêmanî de. Saeta we xweş, spas bo vê programa we. Dibêjin mirovên kêmendam naxwazin bi xelkê re bidû bistînin û teamula bi wan re zehmetî ye û dibêjin nikarin tişkî bikin û dilê wan bi wan dişewite. Ronî da mamosta Irşad Nefsî tu bi xêrê hatiye. Spas, ehla û sehla. Ji bo vê yekê nerîna te çi ye? Berî her tiştî lazim em nas bikin û qediya îaqa ne qediya ferdê meûq e ya qediya ehlî wî ye. Qediya mujtemeyê me bi şekil am. Lilesef mujtemeatê me, mujtema şerqî bi şekil am bûye eqek û di wecihê vî meûqîhan de. Yanî ev însanê meûq muşkila wî ne hew îaqa wî, muşkila wî ev mujtema, muşkîlatê mujtema di wecihê çêbibin. Ana mujtemeyê me li însanê meûq dinere ke însanek muşkîle ye, hel jê dibe. Lê nanere no ew însanek hiqûqî wî hene û kimeyê, fikire, meşairê wî hene. Na lê dinere no ew ke muşkîle ye û lazim em helek jê derxin. Ana çilo ev nerîna han tedil însanê meûq dike? Ev nerîna han tedel însanê meûq dike bi terîqa no nahêle tiştê cem xwe derxe. Ana her însan di hundirê yê de taqatin he il hene eno kari derxe. Mumkin e mewhîba bi cemî hebe yanî mujtema nahêle derxe vê mewhîbê? Mîsal eno Ustaz Taha Husên însanek kwîr bû heta niha em jî lokî wî dielimin. Fe ev nerîna mujtema bi terîqa selbî ji însanê meûq re nahêle ku ev îbdiatê xwe derxe. Te ji me re got eno nerîna mujtema selbî ye ji van kesên kêmendam. Dikare ji me re bide xuyanîkirin van nerîna? Ana a herî munteşir cadê Amûdê lilesef eno henekê xwe bi wan dikin. Mesela însanek kwîr hebe zarok bera dû wî din kwîr û kwîr e. Însanek texeluf eqlî pêr hebe bera dû wî din wî aciz dikin, lê dixin. Ev tîcahê eno henekê xwe bi wan dikin, ev tade li wan dikin. Tîcahek din heye ew tîcaha eno teqebul nakin eno însanê kêmendam rûnên. Hinek hene eno belkî dilê wan tenik e, belkî ev mewqifê han îxtîbar nekine, neketin vî mewqifê berê. Dihisin eno ew ne mirtah in wexta bi însanê meûq re dikin. Ev îhsasê ê pê dihisin însanê meûq jî pê dihise. Xuyanî dike eno bala xwe dide eno ev ne mirtah e şerê ez rûniştime. Ew Ew belkî ne bi destê wê yî bes ino heta dikarî bi xwe bik tebîî. Hinek hen wexta însanê me'ûq dibînin li wan nerin û ino nerînekê ino tiştek xerîb ka ino ev çi ye. Keno ji kewkebekî din hatin yani. A bizzat nerînek nexweş li wan terîqak nexweş li wan nerin. Ev însanê han wexta rûdinê ino însanek tebîî bi wê bihis ino ew muqeyed nikar tişkî bike. Fema belek ino î'aqak wî hebe. Û belkî hereka wî miqeyed be. Tîcahek din jî heye, hinek wexta meselan mero civatek rûniştibe, însanek meûq hebe, bîkûn şexsek ji van eşxasa wî dihesisîne ino ino tu ji me kêmtir e. Wexta însanê meûq derkeve carek di dost sê ev muşkîlana pêr çê bibe, wê têkeve hundirê xwe wê derî xwe bigire. Ana wê bên nêmne ino teqebula îaqa xwe neke, ber xwe fedî dike. Nabêjin ino em me wilo kir serî wî, ino me bi teserûfatê xwe nî xelet me wilo kir serî wî, me hişt însanek ji izlê bifedilîn ino di hundir dirûnê û dernekeve cadê. Ana cayek din jî heyî wexta ino ino însanê me ew kare bişuxile. Here cem xwediyê şuxil wê jê bi ino xwediyê şuxil wê jê bi. Ma dikar tişkî bike. Berî jê bipirse ino çima ehaylatê te hene, te xwendiyê te nexwendiyê, ino berê xibra te heye di vê mewduê na. Bêje bê na ez nikarim te bişixulîm şerê tu nikare bişixule. Teyib ma ne ji heqê xwediyê şixulê refda vî şexsî bike şerê muaqib belkî ji xwediyekî din bîne ino bêtir fêdê lê bike bo şixulî wî. Na ino ne ji heqê wî ye ji ber ne şert ino insan muaq bin fe nikare tişkî bike. Na bileks belkî tiştên cem wî hebin cem însanê adî tune be. Ana însanê xwediyê şixul naxwaze ev însanê han biwezifîne belkî ino dihise ino wê wê mesûlî têkeve hustê min lazim ez tesîlata jêr biqedimînim belkî hadisek pêr çê bibe di vî şixulî de ez nikarim tehmul bikim na nikarim mesûliya wî bigirim. Fe em ke mujtema lazim e em tewecuh bikin, em pêş xwediya şixul bikin ino na ino însanê mauq kar bişixule, kar întac bike, kar şixulek gelek xweşik pêr derkeve. Belkî çêtir bi şixulê însanê tebîî. Nerînek din pîs heye ino mujtema li vî însanê mauq wexta ino dihise ino însanek mauq dibîne dibe yê dilê min pê dişewite yella ez ê herim alî wî bikim ez ha Tiştek ji te lazim e ev ino ino tu wî dihesisîne bi şefeqa xwe. Ev îhsasê digihîne gelekî îhsasek nexweş e. Erê belkî tu di hundirê xwe ino dibê ez dixwazim alî wî bikim. Bes îhsasê tu didê îhsas şefeqa ji cem xwe tu didê nexweş e bi nisbê jê re. Teyib ana îme em elimî din em bi şexsekî kêm dimînin em exlaqiyen em bêhemdî xwe dirin alî wî dikin. Gor tu dibêjin ev tişta bû xelat tişkî xelat. أنا من تطرق بكرة صار في موضوعي بس أنا تدبي إنه إذا هرم أريوي بكم أخلاقيا إنه لازم تهرق تبخاز أريوي بك أريوي بك بريوي لازم تجيب برسة تمساعدة اشترت به از كارم آلي تبكم وقتا اشتر جو أ ساعتها تخش به وقتا اشتر جو فتشتك طبيعي يعني رياخو تمام خلاص. Mamoste Ronî da ku em vegerin çîroka xwe yî destpêka mijarê. Me dît û bav dixwaze bi çi rengî be texelusê ji lawê xwe yî kêmendam bike. Mirina te çi sebeb e? Ana gelek esbab tu vî tiştî de hene. Belkî sebeba ewil waya ehl kêm bi, di meşakilê vî zarok ê di seqafeta wan hindik bi. Belkî ino feqîrtiya wan nahêle ki etîna vî zarokî bikin û lilesef ino muşkîla ino di cada amûdê de sebeba herî mezin ino nahêle însanê me'ûq îmkanatê madî îmkanatê madî cem ehl tune تسهيلات مقدمين و دراسات أمريكية چه خصوصي إنه چما أهل زاروكي معوق تعدل وان دكن ئەڤ دیراسە گیا ئنو وەختا گ ئەهل تشتن دکن بالا خوە ئنو ئەڤ لایێ مە کار بک بەس دواقع دە ئنو لاوک نکار بک زارۆک نکار بک ف وەختا گ ببین ئنو نەکر تعدلێ دکن سواء بلێخستنێ بێ تعدا نەفسی ئنو ژێر بن تکێمە و تشتەک دەستەرە ناکەفێ تعدا انفعالي انه وقتها جايبين مش تحس ناكل تنكر تشكي بك ويعزل لكن ويتحيدينن. طيب چ rengê vê tedaya a ehl li zarokê xwe kêm dikin? Gelek rengê vê tedayê heye. Ewel reng û a herî mustexdem ew lêxistin e. Gelek zarokê xwe dikin û ew jî ulema giyan ino terîqa lêxistinê ehl istixdam dikin bi însanê mewq re bêtir ji însanê tebîî. Mesela zarokê wan mewq û însanê tebîî zarokê tebîî cem wan hebe. Na terîqa teamula wan bi ev zarokê mewq re lêxistin e. Ino dibînin ino lêxistin terîqa herî mîsalî ino tu bi wan re teamul bikin. Ana rengê didwa ew wexta wan irhab dikin tu filan tişt neke ez ê te têkim odê ez ê kehribeyê li te vemirînim tê tê îşev li wir bi li halê xwe tu wilo neke ez ê te bişewitînim. Eva ya dextek gelekî mezin ser vî zarokê me ew dike. Yani wê dextek mezin însanê tebîî ana ez mezin tu min têk vî mewqifî wê dextek mezin li min çêke. Fema balek zarok û muşkîla wî heye. Mamoste Ronî Dad, ev tiştê tu dibêjî însanê mezin tehmûl nakin, însanê sewî tehmûl nakin, wê çawa şexsê kêm tehmûl bike? Erê bizat bi tehdîd yani ev tiştê em ser tişta heye. Ana rengek din jî heye ino ehl tade pê dikin zaroka wexta wan ezil dikin ji heyata xwe. Wexta mesela qisa tê digotin ino wexta mêvanek dihat me nema zanî bo em wî têkin ku wî ezil dikin. Wî nahsî ino ew ferdek ji vê aîleyê. Na ino. Tu insanek muşkile ye dûrî me xwe. Wexta derdikevin dirincêkî na wî nabin. Wê muşkîlan ji me çêke. Wê me aciz bikin. Na lazim ne wilo be. Hûn wî derxin. Wî ino hiqûqê vî zarokî heye ino sewa ken mezin e biçûk e hiqûqê wî heye ser mero ino mero wî derxe insan e. Hundirî wî dixwaze derkeve. Ana tiştek din jî heye ino ehl pê îstixlal dikin îaqa zarokê xwe fe wan dişînin Parsê. Ev tişt munteşir di mujtemaatê me de û ev tişt gelekî tedawî mujtema tedawî ev însanê meoq dike. Taban ev tiştê dibe yanî bi suretek nexweşik ser mujtema de. Mesela belkî yek ji derve bê vê manzara nexweşik bibîne fe suretek nexweşik ser mujtemeyê me jî bistîne. Erê wek min got tedawî ne hew ser vî zarokê ew însanê meoq de. Tedawî mujtema jî heye. Tiştek din heye ino înfîalîyan wek min got ino înfîalîyan tedel zarokê dikin. Çilo înfîalîyan tedel zarokê dikin? Wexta ku tu pêş vî zarokî bike ino qîmeta te tune di nisbê ji meriv. Sîqeta min te nayê. Ez ji te hez nakim. Bi nisbê ji me re tu teaiq i, tu hemmek i bi nisbê ji me re. Wexta tu van ehasîsa bigihîne vî zarokî hat fewê gelekî şexsiya wî biesirîne, nima sîqeta wî bi nefsa wî tê, nima ji xwe hez dike yanî wê wê ew îca rihî wî ji wî here ji xwe no rihî wî ji wî dire û ji îaqa wî dire û nema teqebul dike îaqa xwe. Belkî ev jî bibe sebebek no bes teamuliyê bi xelkê re bike, bi halê xwe bieyîşe îca. Ew ê jêr ezlê çêke û nema dihêle bixwaze ino xwe bitewirîne, nema dihêle bixwaze ino biceribîne ino di vê nahiyê de belkî ez binecihim, di vê nahiyê de belkî ez binecihim. Wexta ehl ev ehasîsa nadidin zaroka, ev tişta na cem wan dikuje. Tiştek din heye ihmal cesedî. Çilo ihmal cesedî çêdikin? Ihmal cesedî wexta ino dibîne însan însanek ma'û gelekî zeîf e, texsiya wî nerast e. Ye û rengek din jî heye ino newek ji îaqata de heye ino ihsas bi şeba cem wan tune. Nizane ino ke ew têr xwarine ya na. Dixwin heta ino. Yani timî zêdirî taqeta xwe dixwin yani. E, nema ke ino dixwin û nas nakin ino ew têr xwarin ya na. Wexta ke ehl ihmal bikin bedanê ceman çêke. Qelewbûn çêbe ceman. Qelewbûnek fehş yani ceman çêke. Bes ehl lazim e ji wan bihedidînin xwarina wan ino lazim e tu vê kemiyê îro bixwe. Ehlên hene ino di qisetê digotin ino wexta birê min nexweş diket bavê min nedixwest em wê bibin cem dixtor. Gelek zarok hene dikevin nigê wan diwerimin. Nigê destê wan diwerimin dikevin ser serê xwe ser hişê xwe dirin. Ehl cem wan tiştek tebîî bara çi pê tê bara bê. Belkî dixwazin jê xelas bibin jî esasen. A bizat ino gelek gelek ehl hene wilo muamele bi zarokê xwe re dikin. Û axir û ehem tişt ino gelek ehl zarokê xwe naşînin talîmê. Dibînin ino tişt ji wan dernake. Heger elimî ino wê mesrûf bistîne û neelime wek adetê û tişt jê dernake. Talîm gelekî muhim e min dibêje însanê mewqe. Ji ber talîm ewel xitwe ye, ewel gav e ku ev însanê ha xwe bitewirîn û tiştek îcabî di mujtema de jê derkeve. Mamoste Ronî da me rê îstitlahek hazir kiriye. Em ê bi hevdûr lê guhdar bikin, em ê nas bikin nerînê xelkê distana kêmendam jî. Nerîna me di bajarê Amûdê de di kesê muaq de ino ji wextê nîzam de û heta ana Me nedîtiye kesek alîkar bûye ji bo wana û ew jî cizek ji me ne gerek ji bîra me nerin. Ji ber ana di vî zerfê ge em di şoreşa Sûrî de ne ji me tê xwestin bêtir ge ino em ji wan re kar bikin û em jiyana wan derbas kin wek jiyana xwe ge ino kêf û xweşî derbas kin mala wan. Ji ber vê em destê xwe dirêj dikin ji hemû kesê xêrxwaz Li Amûdê gi ino alîkar bin, gi ino musaedata bikin, gi ino ev kesê gi di hundirê bajarê Amûdê de tişkî biqedimîn ji wan re ino em kêfê di mala wan kin. Nirîna mujteme di însanê feqîr de ê muaq de nezra wî ki lê dinere nezra ki nexweşik lê dinere. Sebebê vê nezra nexweşik ji feqîrtî ye, ji kêm pere ye. Tê binere la ê ê halxweş ê dolmend muaq mureffeh e. Taksiya wî hey karibî jê re taksikê bînit a muaqîna, te fêm kir? Ema lewkê ê feqîr ser kirracakê dimeşe ya di erbanê bi xûnkuşkê dimeşe ji feqîrtî. Evaya gerek kewadirên pê rabin, cemît pê rabe, esriya pê ji rabe, ku karibi vî însanê xweşik, ev xortê delalî, ev keçika delalî te fêm kir? Bê li mujtem'ê lê binêrim nezirak xweşik, sewaen ilmiyên wî pêş xi jêr xwendin bide, ew jêr meaşekî bi çî bike karibe xwe bieyîşîn, çekekî xweşik li xwe ke, ku karibe têkevna mujtem'ê binêre ku mujteme jê ne aciz e. Wexta ku feqîr bi çekî qetiyayê bi bê ber deriyê camê parsekê bike, ber deriyê dikankê parsekê bike, hevalê wî ê ku pêr mezin bûyî jê aciz dibe. Nezira min eva yayî û hêviya min di wan de ku bi karkî xweşik bikin di vî mujtemeî de vanê kêm wan bi ser xin. Saeta te xweş. Bi rastî însanê muaqil li di mujtemeyê me de însankî heqî wî winda ye. Yanî daîmen mujtema bi nerînek lê dinere, bi nerînek kêm, biçûk lê dinere. Bi ku ev însanaya yanî Tiştên di hundirê wî de hene, mero kare û teban qudurat jê lazim in, ew heta mujtema rîayeta vî tiştî bike, karin tiştên li cem wî de derxin bike cem însanê ser yanî li ser xwe be jî yanî tin nebe. Bes ê me bi nerînekê lê dinerin mujtemeyê me bilkamil leno seqafeta mujtemeyê me tîcahê însanê muaq belkî kêm e, bi nerînek kêm lê dinere, daîmen heqê wî gundayê di vî mujtemeyê de em bi hêvî ne ino yanî ev nezra han di vî însanê dibê xeyrandin. Karibin yanî tişna din pêşkevin musîqa misaede ji ji insana re xas insanê wilo. Ana ji derve li Ewropa tu dibîne yanî qîmetê heywana ceman heye. Ne insanê ma ê heywana kerkûçik, pisîk, mişk, dîrasata, bi xwarin, bi paqijbûn, dirzî. Fe insanê muaqil cem wan medaris ji wan re hene, navend ji wan re hene, merakiz ji wan re hene, an dîrasê û xubera, xuberayê nefis. Vî şeklî wî insanî ava dikin û nahêlin kêmanîkê bihise. Ino tu heyî û wek te wek insanê heyî. Mamoste Ronî da piştî me li Sitlahê guhdar kir me dît ino xelk giş gazna dikin dibê millet nizan teamlê bi insanê kêmendar min bike. Ê di rayê te de teamliya seh bi wan re çawa yê? Ana wexta tu têkeve mewqifekî ya civatekî insanek mewqifê hebe. Bihewlîn ino tu here silav lê bike, destê xwe bidê ser xwe biarifîn û wê ew xwe biarifîn niştarê. Bihewlîn ino tu lê biseme, tu pêşekî ino tu muhtem pê û wexta tu tiştexile Vera ştaliyê te terî nebirak hede bi ştaliyê te mefhûm bi min nisbê jêr. Zarokim ter hebin wan bixwazin no bên silavê mesela li apo bikin apo filan werin silavê lê bikin. Ev fêda ku heye ino tu vî tiştî tu dihêle ino zarok hew ji insanê mawek bitirsin. Ji ber wek min got berî hebkek ino gelek heb hene ino Însanê me ew nisbên ji wan re mewdûa tirs e. Li nav seqafeta me jî wilo yan cadetiyekî kêm dibînî ya mueq ya dîn ya kese xel jê direvin ya mumkin tirs be mumkin carna qeref jî bi wan şê dibe newek ji qeref jî bi wan şê dibe jî. Ehem jî ino tu pê neştahî ser îaqa wî tu jê nepirsin ino çilo bi ter çêbû ya ino tu aciz î ji vî tiştî. Tey belkî wî şer qal kir wî qala mewdûê îaqa xwe kir. Hek ew qal kir ev mewdûê îaqa Lê guhdar bik. Bes bera ino bera bibîne ino ti muhtem pê tu wî fêm dike. Bes ti îdafe ji cem xwe çênek ino ez te fêm dikim walla wedayê te gelek zehmet e ev tiştê han xelat e. Ji însanê muaf ser ji wan nepirsin ser ev tiştê bar çêbûye ya çilo teqebula wan ji vî tiştî re ye. Ana mero dikeve mewaqifa ino însanê muaf tê di Înfîal dibe, esebî dibe, tesrufatan xêr mutewaqqa jê derkeve. Lazim e ê dora wî wî îstîab bikin. Lazim e tefehum bikin ino ev tiştê ku bar çêbûyê aîqe ku di wecihê mowa wan yê înfîalî û siheta wan yê nefsî çê dike. Te lazim e em wan îstîab bikin ji bo xwe hêdî hêdî bitewirînin. Tiştek din heye ino wexta tu insanek ker û lal bibîne. Tu xelk wexta dixwazin bi wan re teamul bikin û li wan dinerin ino çavê xwe fire dikin ino e e Dibînin ecêbmayî yani. E ino ne dibînin ecêbmayî ino e ino ez hewlên bi te re tewasul bikim. Ev terîqa han nerînê ji wan re nexweş e. Li wan biner û bihewlên ji wan fêm bikin. Bes ev întîbaa dehşê di wecihê xwe çênek. Û tiştek din heye berî hebkek me ser got ino Însanek kwîr ti li cadê bimîne, însanek ser kursiyê tê her baz tê kursiya wî bigire wî bidehfîne. Ya tê destê însanê kwîr bi. Saeta te xweş be bes te îhsasek nexweş bidê. Na jê bipirs alîkariya te bikim kişter ku ev saeta te xweş be. Ha kişter ku na riya xwe temam bike. Teyib ev ya rengê teamiliya şer'ê bi însanê kêmendam. Ehlê ê yekî muaqil cem wan hebe wê bi çi rengî teamilî bi zarokê xwe yê muaqil. Lazim e pêşekên ino siqeta wan wan tê jê hez dikin însanek muhim e binisbê ji wan re. Fe ev tiştê han cemî çêkirin wê gelekî tiştek baş muawînî nefsî sehîh be însanek wasiq be ji xwe mutqebil ji îaqa xwe re bileks teheddî dike û bihewlîn ino însanek pir nacih jê derkeve. Tu çilo be em ji te hez dikin. Ne wela ino tu texetî bike vê îaqê ya tu tiştek baş bike ez ê ji te hez bikim. Na jê hez bik. Wek ew çilo ye jê hez bik û bihewlîn ino tu bi zarokê ew qir biştexilî heta ew neştexilî pêr biştexil cêr bipirs tu ji filan tiştî hez dikî tu ji filan tiştî hez dikî bera biştexilê bera nas bike çilo biebirîne ser ez filan tiştî dixwazim ez ê ram xwanê cêne na bendî wî mîn bera ew bêje ez birçîm ez dixwazim xwanê bixwim. Evaya wext. Gava dê wilo bike wê lawikê xwe şexsekî îtîmadî derxe. Teyib ev tişta wê tadîlê neke ma? Taban wê gelek tadîlê bike wê însanek îtîmadî însanek nikare tiştê xwe bi xwe bike wê bisekine di wecihê tetewura wî de wexta tu bihêle ino ew tiştê xwe bi xwe bike bihawilîne derbek dido ji ewel car nazebite. Însanê tebîî herê ji ewel car nazebite. Fema balek ino muşkila wînî cesedî belkî hebe. Bisekine di wecihê tetewura wan de di wecihê ana tiştek heye ino însanê mewq bikûn birî wî û xwehî wî ji tebîî hene. Lazim e dê ferq neke orta van zarokan. Sewa ino ji însanê ji zarokê mewq hez bike bêtir ji gişa ya ino wî biheydin pêşekê ino na ez ji birê tenê din hez dikim şerê muşkila wan tune. Ev tişta ya gelekî xelet e. Lazim tu muamela gişa yek bike. Nefsa teamulê bi gişa bike wek. Nefsa teamulê. Lazim e tu bielimîne ev birî wî ya xwehî wî çilo pêr teamul bikin, çilo alîkariya wan bike, çilo bibin heval pêre. Û bi nisbê ji dêre lazim e nas bike ino lawkê wê ji çi hez dike heta ino wî bikafîîn her tiştek baş jê derkeve, her tiştek elimî, her tiştek ino bi xwe kir. Lazim e tu nas bike ino ji çi hez dike. Ne darûrî ye ino lebek çend hezara be, şekrek belkî bes be. Lazim e tu wî bikafîîn. Lazim e tu tu nehew îtîmad bike ser ino ez ê wî biaqibînim ji bo teserûfatê wî hînê xelat kêm bibin. Lazim e tu teserûfatê rast jî biezizînî bi dest bêje. Biezizînî bi mukafeê yanî. Tu tiştin bideyê, tu jê bê ev teserûfate gelekî rast bû, ez gelekî besitîm û ji bo wilo ez ê ev ji te re î. Mamosta Ronî da destê me hişte nabe bes lê mijarê me hat ber dawî em dixwazin tiştalêk dawî ji me re bêjin. Ez dixwazim bêjim ino em karin ev nerîna ser bêj mujtema re em kêm bikin. Wexta ku însanê xortin museqef rabin bi vê muhimê bihewlên ino însanê mewq alîkariya wan bikin, tesîlat ji wan biwefirînin, bibînin ino aîlak heye zarokek mewq cem wan hebe, tewîyê ji wan çêkin, alîkariya wan bikin ve ev tişt wê ji wan re baş be. Dawiya program em ê spasiya mamosta Ronî da şwêj dikin. Saet xweş. Spas. Serçava roja wê mayê xweş.